Rejîma terorîst li dijî Şûrê Qudsê mexlûb bû û duçarî hezîmeteka mezin bû. Hemasê di derbarê mijarê de beyanatek da û wiha got, Hewceye zafera Şûrê Qudsê bê parastin û hê bêtir bi pêş ve bê xistin. Mesra Resûl يناديك للقدس نصرخ لبيك مليار ونصف جايك الله أكبر الله أكبر. يا عرب فزعتكم وين أتباع العمر وحسين كلمة واحدة ومتفقين الله أكبر الله أكبر. Di serî de Gaze û li Qudsê êrîş hatin rastkirin û di encamê de siyonîzma çeteya terorê duçarî xezîmeteka mezin bû. Piştî mağlubiyeteka mezin grûpên berxwedanê li ser hevdu beyanatan dan û gotin ku wê ev bersivên hanê bê navber berdewam bikin. Beyanateka din jî ji Hamasê hat. Endamê Yekîtiya Siyasî ya Hamasê Husam Bedran beyanat da. Bedran di beyanata nivîskiya ku parve kir de wiha got, Şûrê Qudsê li dijî Siyonîstan her tim bersiv danin û nehiştinin ku ev cînayetên hanê bê bersiv bimînin. Ev bersiv û karê hanê adresa hevpara Filistînê ye. Bedran wiha berdewam kir, Hewceye ev berxwedan û zafera hanê bê parastin û hêj bêtir bê pêşvexistin. Hêza Qudsê pozê Siyonîstan bi erdê re xij kir û wan rezîl û riswa kir. Bedran wiha berdewam kir, Filistîniyên ku li dervê Filistînê dijîn jî li dijî îşgalê micadele dan û ev yekîtî û berxwedana di navbera hereketan gihaşt asta herî mezin û bilind. Bedran wiha dawî li beyanata xwe anî, Ev zafer û serbilindiya hanê di dîrokê de bû weka noqteya vegereka mezin. Allahu Ekber Allahu Ekber. نادى القدس لبينا نادى القدس لبينا هذه الأرض دم وعرض ساحل الأقصى صلينا صلينا عهد وشرف نفدي الروح يا أقصانا.